سەرۆکی گشتی یە هەداپارێ محتەرەم ئیسحاق ساڵام ڕۆژەوا هەندور نرخاند سەرۆکی گشتی یە هەداپارێ محتەرەم ئیسحاق ساڵام دەربارەی ملی پیانگۆیدا ئاخوی ساڵام ئیفادە کرد کو ملی پیانگۆ قمارێ حوجێ ئەف کەلیمەیە هانێ ji کەلیمەیە ملی بێجودا kirin دالiyê din de ji hewcê bi temamî qumar bê yasax kirin. 50 trilyon Bilêta piyangoyê bi münasebeta nêzbûna sersalê ji nû veket rojevê. Bêkarî heye her roj zem tê kirin, hinek ke jî dixwazin nebetilin û newestin zengîn bibin. Ji bo vê yekê jî xwe berdidin xeyalên bêdawî. Hemû ev yekan jî tê teşwîq kirin û ev jî dibe sedema nerazîbûnan. Ji van xeyalên bêdawî re dibêjin lîstikên şens û Siûdê. Her wiha vê yekê jî dixînin çerçoveya qanûnî. Ev jî xelkê teşwîqê qumarê dike. Derbarê vê rewşa îfsadbûna civakê de serokê giştiyê Hüdaparê İsa Salam nirxandin kir. Salam dest nîşan kir. Navê vê yekê çi dibe bila bibe. Dixînin kîsveya qanûn û teşwîqkirin tê kirin. Ev yek jî nayê qebûl kirin. Salam her wiha got bi tatbîqkirinê tê kirin tüm manaya yasakirina qumarê namîne û wiha got. Dibe ev qumar ji peyva millî û neteweyî bê cudakirin û bê qedexew yasaxkirin. Dibe qumarxaneya îdariya piyangoya millî bêgirtin û bi vê awayî pêşî li ber îfsadbûna civakê bêgirtin. Salam her wiha li ser meseleya ku tê gotin, di binçaviyê û wezaretê de lêgerîn wek bi tazî li ser pîrekan tên kirin jî axivî. Salam di beyana xwe de îfade kir, ev îdeyan wahîm e, dibe ev yek nên veşartin. Salam wiha pêde çû. Ji berê ve di nav civakê de heq û mav dibin wezaret û binçaviyê de tê bin pêkirin û madûriyet pêk tên. Hikûmet bi peyva wê îşkence tew nêkirin û wê têkeve bin sifrê hat îktidarê. Ji ber vê yekê dibe hikûmet van îdayên wahîm lêkolîn bike. Lê hikûmet ev îdayan lêkolîn nekir û bi red kiriye. Li gor me ev yek jî tiştekî rast û durist nene. Salam di berdewamiya beyana xwe de îfade kir. Dibe wek bi zelalî lêkolîn derheqê van îdayan de bêkirin. Dibe hikûmet pêşî li ber îhlal kirin û bin pêkirinê heq û mafan bistîne. Ji bo vê yekê jî bi qerardarî biçe ser van îdayan. Serokê giştiyê Hüdaparê İsa Salam her wiha li ser pakêta piştgiriya ji bo esnafan jî axivî. Salam wiha pêde çû. Her çiqas ev pakêta destekbûnê muhim jî lê madûriyet nehatinin çareserkirin. Maliyeta esnafan terê nekirêye. Her wiha malbata wan jî heye ku dibe maîşeta wan jî bi dest bixin. Bi vê destek û piştgiriya biçûk ne mimkün e ku esnaf li ser piya bisekine.